Were vir Zoro, were û bi min re şer bike. Ez ê niha hînê te bikim ka mirov çawa şer dike. Hiya! Ji kerema xwe re pistekê min neêşêne. Zoroyê mezin tu heman weka pitikan digirî û dinalî. Gonzales! Erê dayika min e delal. Piştî tu Zoro têk bibî çi qasî dixwazî tu dikarî xwarinên min bixwî. Oh, ez pir bextewar im. Hişyar be! Hişyar be çawîş Gonzales! Erê, di dinyayê de xwarinên te yên herî xweş in dayê. Dev ji çavbirçîna xwe berde û rabe ser xwe, min ji te re çi got? Belê, ew pir bi tehm in jî. Yaa! Ê? Ez bi te bawer dikim tu jî diçî radizî çawiş Gonzales. Ez xemgîn im ezberî. Tu dizanî ku wezîfeya te ya di leşkerî de çi ye? Te zêde beyna xwe daye û te sist wî. Here û li dor qalê 24 bizivire. Ê? Min ji te re got ku here hinek bibeze û xwe berhevî bike. Baş e ezbenî. Oh! Oh! Hey çawiş, çi bû ji te? Tu baş î? Aniha hewceyiya min bi hinek xwarinê heye. Hinekî xwarinê bixwî, helbet. Ez fehm nakim çawiş, ku leşkerbûyîn ev qas zehmet e tu çima îstîfa nakî? Ji bo te pir dijwar e. Aw, helbet ez çawiş im piştî ku min ew qas leşkerî kiriye ji bo çi ez ê teqewît bikim? O, dizanim, ji derveyî xwarinêk hunerêk te ya din tune ye. Çi? O, tiştêk tune ye. Aniha rutba min bilind in. Ez ê bi pozisyonê li ber xwe bidim û dê rojekî rutba min bilind bibe û wê diya min ji bi min re serbilind bibe. O, ew nûçeyek herîqe ye çawiş. Tu wisa difikirî, wê demê gava ku rutba min bilind bû ez ê bi wê mehmiziya xwe pêreyê te bidim. Spas xwarinên te pir bi tehm bûn. Ah, şansê min jî ev e. Oh, ev lingên min ew ê min bikujin. Aw! Ah, Tenê bi pê û bibîne, ez ê bi hunera xwe terfî bistînim. Ez ê ji wan re îzîn nedim ku ji min re bibêjin Gonzales. Ew ê viya pir dom neke, heke pozisyona min bilind bibe tu kes nikare min biezirîne. Ez ê vî awayî ser bikevim, tu kes nikare min bisekinîne, tu kes! Ew diz e. Hey, ew! Deqeyekî bisekine. Ev ji bo min şansekî ye ku kêsa min lê hatiye. Ez mafdar bûm, baş e. Ez ê niha wî bigirim. Ew! Oh, ev lingê min dîsa min bikujin. Ey, nereve, tu dizek! Hey! Diz, diz, Oh, tu dixwazî bêjî ku vî alî ve çû. Mereq neke ez wî bigirim. Hey, vegere, tu dizek! Ew bi kîjan alî ve çû? Min nedît ka bi ku ve çû. Ax! Te para xwe vegirt razê. Ka ji min re bêje, tu dibêjî ku Gonzales dize Bernard? Rast e, dibêjin ku şeva dî wî mucevher ji mala Stî Desyayê diziye. Ez bawer nakim, ew mirovekî wisa nîne. Lê li bajêr her kes derbarê wê de diaxive, ew rast e. Zor e ku mirov bawer bike. Ew. Ez li ku me? Ew, na, ez mirî me. Ew, ez hîn dijîm, ew. Ew, ana wextê wê ye ku ez vegerim bircê. Min ji we re got ku ew leşkerekî bû. Ji kerema xwe re Hermet, hinek sekan be. Ez çawa sekan bikim? Ev mucevher ji mêrê min yê mirî ji min re maye. Ew tenê yê wî ye ji min re maye. Ew ji bo min pir girîng e û ew hatiye dizîn. Ez bê wî nikarim bijîm. Hermet, çi ji destê me bê em ê bikin, lê ku ev qas dilê te pê ve ye, em bi hêsanî bikaribin paş vegerînin. Ji bo çi em xelatekî îlan nakin? Xelateke çawa? Em tiştekî wet bikin ji bo ku teşwîk çêbe da ku em bi hêsanî bikaribin agahî hildin. Ji bo ku mucevhera xwe paş ve bistînim ez hazir im ji dayîna her curî xelatê re. Pir baş e, mereq neke. Em ê lê bixebitin ku peyda bikin. Serpel Gabriel, ferman bişîne bila demildest Gonzales peyda bikin. Ez dixwazim hema ku hûn vî bigirin te fêm kir Serpel? Belê ez benî. Divê ku. ez zû herim, ji bo ku ez dereng bûme ew ê dîsa qumandar Raymond bi min re bixeyde. Oh, serê min. Ka diz, li ku ye? Çi? Ez im diz. Ez çawiş Gonzales im. Ez diz nînim. Hûn vê dizanin, he? Nehêlin bireve! Hey, hûn çi dikin? Ez çawiş Gonzales im. Berde! Çi? Aw, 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 min qet tiştekî ji vê fehm nekir. Ev bê îmkan e. Ew ji bo çi dû min ketine? Aw, aw, aw. Ji bo Gonzales xelateke baş heye. Ji bo mucevherê 100 dolar. 50 dolar jî ji bo girtina Gonzales bi xwe re Carlos. Yani tu dixwazî ku ez jî bigirim? Yeoç! No Diego, min berê ji te re gotibû. Hadi Maria, ji bo min ew qas tîma bes e. Erê, tenê parçeyekî ji têrî min dike. No! Tu qet Tu baş qet baş nînî? nînî. Ez zehf birçî me. Aniha hewceya min bi tiştekî xwarinê heye. Ya min jî. Maria, hemû zû dikarî bê odeya min ji kerema xwe re? Ez hem hatim ezbenî. Hey, em bi ser ketin. Erê, erê, tu rast dibêjî em zû bikin Diego. Temam. Ha, pir xweş bên dide. Êdî ez dikarim sebir bikim. Ev çi ye? Ev çi ye? Çawiş Gonzales? Wisa dixuye ku tiştek bi kêr nayê. Ez nikarim rûyê kesî bilêrim. Ez nizanim ka ez ê çi bikim. Êdî ez nikarim li ber xwe Ji kerema bidim. xwe re çawiş, xwe bide ser hev. Feyda wê tune ye. Ez qediya me. Heke tu bê gunehî, ji qumandar re mudire bêje, divê ev ji bawer bike. Lê ew ê tu car min bawer nekin. Dê tu car ji min bawer neke. Ew çima ji te bawer neke? Ew qet ji min hez nake. Ew her gav wek ku ez bê mêjî me li min dinêre. Ew amirê te nîne. Ma gelo ji bo çi ji te bawer nake? Ez dizanim ku ew amirê min e, lê dê ew ji min bawer nake. Tu her gav ji me re dibêjî ka tu çiqas ji artêşê hez dikî. Lê dê ew ji bo te tiştek neke, ha? Helbet dike. Ez çiqas bixwazim xwarin û vexwarinê dide min û têrî min cil û pêlav û uniforma dide min. Ez li malbatekî feqîr hatime dinyayê. Ji şeş zarûyên ez yê pêncemîn im. Têr xwarin tune bû ku me bixwara. Min her gav culeburgên birayên xwe yên mezin vedigirtin. Artêş li min xwedî derket, jiyanê ji min re xweş kir û ev ji bo min wek xewnekî bû. Û ya girîng jî ew e ku min soz bi diya xwe dabû ku ez ê serketinên xwe di jiyana xwe de tengasiyê bifilitînim. Lê wer xuya dike ku ez vana teva ji bîr bikim. Divê ku tu dest bi xwe bernedî çawîş. Divê ku tu lê bixebitî, bi gunehiya xwe spas bikî. Erê, lê ez anha. O çawîş, ew soza ku te daye diya xwe, tu ji wê re çi dibêjî? Tu bi şansî Gonzales, ê min ne diya min û ne jî bavê min heye. Ew ez xemgîn im. Rûyê diz tê bîra te ew yekê çawa bû? Ka ji me re bêje. O erê, ez dikarim ji te re bêjim ku ez rûyê wî tu car ji bîr nakim. Temam, anha em ê hewl bidin ku wî peyda bikin Gonzales. Lê em nizanin ku ew li ku ye, ne wisa ye? Mücevher ji bo dizan pir qîmetdar nînin. Ji bo wê ez bawer im ku ew ê li bixebite ku li bajêr bifiroşe kî. Li vî bajarî kî ji dizan tiştên wisa dikire? Brown, ew dikare. Bingo! Ez jî wisa difikirim. Em bi rolên bişopînin. Berê ku tu pê re têkilî danin, rast e? Diego! Ha? Tu li ku yî Diego? Oh, axir min te dît tu li vir î. Erê, erê. Tu çi dikî li vir a Diego? Tiştek nakim. Oh, tamam. Te bihîstiye çi bi serê Gonzales ve hatiye? Oh, erê. Çi yê te heye? Ka xwe ji vir bide alî. Ha? Bernard, ji min re bêje, ka tu û Diego li vir çi dikin? Tiştek na, tiştek nakin. Ka binêre ha? Ez bi we bawer nakim. Tiştekî xerîb e ku hûn her duyan xwe li vira veşartiye. Ev çi ye? Çawiş Gonzales, rewşa te çi ye? Tu dizanî ku tu ne mecbûr î bi min re werî Lolîta? Wisa evdal nebe Diego. Tu jî baş dizanî ku tu bi tena serê xwe nikarî diz bigirî. Wê çawiş Gonzales wî bigire ne ez, min got. Ez? Tu dixwazî bê gunheya xwe ispat bikî ji bo ku ez wefaya xwe bidomînî ne wisa ye? Erê, elbet, lê bi van cilan ew qet jî li min nehatine. Tenê cilê Mariayê li qelefetê te dihatin çawiş. Erê, ji bilî cilê wê tu cil li te nedihatin. Tu kes nikare te nas bike çawiş, heya ku pir nêzîkê te nebin. Ma ne wisa ye Lolîta? Meraq neke, tu kes nikare te nas bike. Ez vê meraq nakim. Ji xwe bawer be çawîş tu be der dixuyî. Tenê bi bîra xwe bîne ku lê bixebitî ku diya te bi te şanaz be ne wisa ye? Baş e, baş e, ez vê dizanim. Oh. Ez binêrim ka devî li ku bibînim. Ev ya li vir Lolita nîne? Oh, bavo! Ah, merhaba Diego, tu jî li vir î? Merhaba Mîrza Carlos, çawa yî? Merhaba. Ez zen nakim ku pir zemanê me hebe, em li van deran biborînin. Hûn nayên em bi hev re li Gonzales bigerin? Kî vê peyda bike xelateka mezin jê re heye. Ah, li min biborin ev hurmet nedîtibû, kî ev xanim? Oh, te çawa wê nas nekir bavo, ew Maria ye. Ew rast dibêje Mîrza Carlos, ew Maria ye. A, ez fêm dikim çi derdê te ye Maria, tu nexweş î? Erê, ez nexweş im. Ez xemgîn im, ev pir xerab e. Na, ji bo min xem neke, ez baş im. Çi bûye jî dengê te pir xerîb dixuye, tu serma girtiye. Ev dikana hayên li vir e, qurdeleyên rind difiroşe, ka hebekî ji min re bikire. Tu behsa çi dikî Lolita, ez bawer im min du pere dabûn te. Ah, erê rast e, te dabû min. Te hemû jî niha da xerc kirin? Rast e, ji kerema xwe re qurdeleyekî nû ji min re bistîne. Oh, çi keçkeka felakete kam bi hev re herin. Oh, spas bavo. Tu bawer î ku tu baş î, dive ku tu li xwe binêrî Maria. Hadê bavo. Bi xatirê we. Oh, Xwedêyo, serê min kij dibe, ez pir birçî me. Erê, ez jî. Ez fehm dikim Mapî dixwaze mucehferekê bifiroşe min, wisa ye? Ev dixwaze hevdîtineke taybet bi te re çêke. Ew mucehfera destê Axanê ye. Erê, wisa dixuya. Ez jî wisa zen dikim. Gonzales, qet haya wî ji vê dizîna mucehfera bi qîmet tune ye. Mêqbay dixwaze wî nêza bifiroşe te. Ew amade ye ku aniha bê te bibîne. Ew tê maneyê ku ez ê wî pir erzan bikirim. Temam, em hema aniha biçin Magpeyê bibînin. Ez herim erebeyê amade bikim. Oh! Xwedê û ji te re spas. Ez ê dîsa bi vê mucevherê pere qezenc bikim. Çawiş. Ê, o, merhaba Lolita. Diego û Bernard li ku ne? Wan ji min re xwarin anîn û ji min re gotin ku ez ji xwe re hinkî bêhna xwe bidim. Çi? Ew çi bêwijdan in? Erê, tu bi maf î. Ez di vê dinyayê de mirovekî bêşans im. Ah çawişê belengaz! Çi? Qet xema te nîne ji bo rewşa ku tu tê de ye. Ez dizanim ku ez bi xwe dikarim wan bigirim. He? Oh, binêre, ev Mîrza Brown e. Divê ku em niha çi bikin? Tamam, a niha divê em cesareta xwe nîşan bidin, divê ku ew diçe diz bibîne. Erê. Ji bo vê em bi dû wan bikevin. Baş e, em diçin. Tamam, de! Pirsgirêkek heye. Birêz Brown, ez tenê difikirim dibe ku erebeyekî din me dişopîne. Ev tenê xiyala te ye. Erê, lê ez hêvî dikim tu bi maf bî. Bi rastî tu zaf zikbirçî çawiş. Erê gava ku ez birçî bim tam wek anha. Temam, li gor min ji ber vê yekê tu jin bi te re nazewice. Çi? Tu bi rastî jî wisa difikirî? Erê, divê ku mirov jîrek û xwedî hêz be. Li pêş xwe binêre. Wisa dixuye ku tu erebeya min dişopînî. Tiştek heye ku belkî ez alîkariya te bikim. Oh, na, tiştek tune, tenê. Ez bibînim ka ew ê bi te re di erebê de kî ye. Tu destûr didî min ku ez pirsekê ji te bikim, he? Tu dikarî. Ha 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 ha! Jinek û bi simbil, he? Na, î, ez. Bi ya min tu bi simbêl pir xweşik dixwî. Oh, spas, bi rastî. Ez naxwazim wiha bixwîm. Zû ji vir derkeve. Çi? Ha? Li bisekine. Hekê tu şaşiyekî bikî em dê bieşin çawiş bizanibe. Ez dizanim yê ku te peyde bike jê re 50 dolar xelat heye. Ew îro ji bo min qezencekî rind e, ne wisa? Tu Gonzales bibe, te fehm kir, he? Figaro ye. Aniha li kîjan alî ye? Çi bû Figaro? Ev çi ye? Ev parçeyekî ji wî nanî ye ku me dabû Gonzales. Bi vî alî ve. Aferin ji te re Figaro. Spas ji bo tu hatî ser pel. Te çi kir? Te çawiş Gonzales girt. Min wek hemwelatiyek tenê wezîfeya xwe pêk anî, Serpel. Ez bêguneh im, ez bêguneh im, ez bêguneh im Serpel, ev şaşiyek e, ez li wir lê dixebitim ku ez diz bigirim. Bigire devê xwe, te ew kir. Û aniha Hirmet, ez xelata xwe dixwazim. Te soz dabû. Tu zanî ka mucevhera min li ku ye? Ez xemgîn im. Na, ji bo çi tu çawiş Gonzales pirs nakî? Ew dizane ka mucevher li ku ye. Ez bêguneh im. Min ji we re got ez mesûm im. Spas Hirmet, zehf spas dikim. Tu mecbûr nînî vî xelatê bidî Delsiyexanê. Hi? Ez vî dengê nas dikim. Oh Zorro! Zorro! Hey! Ah! Tu Zorro! Saniyekî Delsiyaxan, Gonzales ew mirov nîne ku mucewherê te bidize. Ji min bawer bike. Çi? Tu çi dixwazî bêjî? Ez bawer im ku ev meriv dikare ji we re bêje ku dizê rastîn kî ye. Ew ehmaqî ye. Min tenê wek hemwelatiyek wezîfeya xwe pêk anî û ez niha diçim. Tu li wî guhdarî neke. Em dizanin ku ew derew dike. Diz Gonzales e. Anoa bi xatirê we. Tu yî berdêla wî bidî Here li Zorro. cihê wê bihêle. Heh! Ev ya min e lî. Ya! Aniha min fehm kir, tu û Gonzales hûn bi hev re kar dikin. Ev ne rast e. Tu vêya baş dizanî ma ne wisa? Heke tu şer dixwazî, em li mala Dansiyaxan nekin. Em derkevine ji derve. Eh, tu çawa dixwazî? Tu ji bo vê xem neke Hurmet. Çi? Hadê çawiş. Em herin, he? Li ku? Tu dixwazî dizê rastîn bigirî û mucewherê paş ve bidî? Oh, erê. Tu min bibexşîne Hurmet. Hadê! Bi pê. Ya, ya. Ya, ya, ya. Xwe baş ve bidin, wî ji min re bêlin. Ya, ya, ya. Temam Zoro, em amade ne. Ya. Em ê rojekî din şer bikin Gabriel. Çi? Nereve! Be! Li dû wan herin Avcalan! Tu yê çiqas pere bidî? Ê, ez dikarim 80 zêr bidim. Tu tenê wê peyda bikî ji xelata wê 100 zêr e. Heke tu dixwazî wê bikirî, herî hindik divê ku tu 500 zêr bidî. Ku wisa ye wê bifiroşe yekî din. Keysa xwe li min neyne, ez yekî din nas nakim. Temam, tu yê vê bifiroşî min an na? Ku tu naxwazî ew ji destê te biçe qet nefikre merivê min. Merivê li vir, ez wî nas dikim, ew e diz. Ji pajê li derve binêre hevalê min. Aniha Zoro. Ez Gonzales im Serpel, min dizan girt, yek ji wan jî Brown e. Na ew ne rast e. Ew îftira li min dike. Ez bêgunah im. Min tiştek nekiriye. Ez bêgunah im. Min tiştek nekiriye. Aniha devê xwe bigirin Evdalan. Ka ji min re bêje çawîş. Zoro bi ku de çû? Ev e. Li ku ne? Li wir in. Ez ê rojekî te bigirim Zoro. Hey, ew ê çi be xelata min Serpel? Tu bêmêjîyo. Ez dizanim ku Zoro alîkariya te kir. Ez vê dizanim. He, lê Serpel. Ma çi bû ji te çawiş? Tiştek nebû. Wan bi min bawer nekirin. Wî alîkariya te kiribe jî ew xelat ya te ye. Dev jê bernede çawiş. Tu yê rojekî ji bo însanan karekî baş bînî cih û diya te bi te serbilind be. Vêya ji bîr neke. Ji xwe pirsgirêk ev e, riya bi serketinê girtina Zoro ye. Lê Zoro alîkariya min kir. Ji bo çi ew hat awara min? Ez dijminê wî me. Ez ji binî ve fêm nakim. Ez anha deyndarê wî me. Ew hat hawara te, lewra mirovekî baş e. Zoro li dij zordarên artêşê ku dike, ne ku li dij leşkerên wek te qenc dike. Ji bo vê yekê ya herî baş, ya herî baş ew e ku tu dev ji girtina wî berdî. Belê wisa ye, lê hîn jî ez mecbûr im ku li dû fermanên artêşê herim. Xapandina vî merivî bê îmkan e Bernard. Oh, oh. Aa! Lê hûn çi ne? Hûn çi dikin? We cilên min yên ber bi tavê dizî ye û biriye dizekên veredayî. Hewar em birevin!